Êvarbaş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Dêrikê ye, rakhênerê Kurd Kamîran Se'dûn e. Dema te xweş be birêz Kamîran tu bi xêr hatiye bernameya me. Spas mamosta selam. Spas. Destpêkê pîroz be xelata we. Spas, memnûn mamosta. Kamîran ji bo danasînê em nasnama we nas bikin. Ez navê min Kamîran Se'dûn e. Ez ji xelkê Dêrikê me, gundê Girasor, mentiqa Dêrikê. Belê. Sala 1980 ez xwe didame û min li Zanîngeha Şamê xwendiye. Belê. Ji 2012 ve ez li Hewlêrê me. Bajarê Hewlêrê piştî wez'ê Sûrî xirab bû em yanî em ji Sûrî derketim û ez hatime Hewlêrê û heta niha. Belê. Demeke dirêj hûn dûrî Rojava ne. Çi tê bîra we? Rastî mamosteyê min ez ne gelkî zor yanî dûrê Rojava me ez her ez fetra yanî fetra ez gelkî dûr ketîm ew fetra 12 heta teqrîben 15 wa bû ew fetre de yanî ez derketim rastî fetra hê mentiqe yanî ji me te diçû ne ne qebayî derazatî hingî hê kes nebî hikûmet li wê dê hebî. Bi rastî ez ewil ewil carayekî ez derbasî Rojava bîm bi ez bi sehîfa New York Timesê Emrîkî re derbas bûm. Ca ewa xwest ino heger ez werim ez dibêjme wa çi cudahî yanî ferq neqeba Rojava yanî berî berî 2011 û berî 2012 fetre ez ji derketîm û piştî 2012. Bi rastî yanî tişta yanî welê yanî tişta bala min ho dikişînê em hatin îdarek nuh gotî zimanê kurdî gotî li ser seytera û hewaciza hemiya kurdî hebîn sûretê şehîda bîn yanî gelek tiştê welê nuh ser min hot yek yek yanî yek werê cîkî xwe berî niha û piştî niha welê muqarene bike bi hemî muqarenat bin rastî. Belê, ji xwe li Başûr kesek ne koçber e, lê mirov dûrî devera xwe ye. Em li ser ezmûna we ya ku we berê xwe da Başûrê Kurdistanê, sedem çi bûn? Ji ber aloziya Sûrî te dest te qal kir, te behs kir. Rast e. Rast e. Li Başûr. Bes her em em her ne xelkê. Dengê te mamoste dengê te xweşik nayê. Em ê navberekê bistînin. Bibore mamoste Kamîran dengê te qut bû. Mamoste. Belê. Dengê te qut bû. Bibore. Qusîr efû nizam bila belkû înternet çû dizanî înternet pişikî rewşa înternetê zêde çi cem me tiştek muşkile nebî nizanim belkû li wê dirê qut bî. Belê. Te got sedema çûna min bi rastî sedema çûna min min li Şamê kar dikir. Ez ji zanîngehê xilas bûm min li Şamê kar dikir ji 2006 heta 2012 li sefara Holandî beşê Gotiye qismê mehed me gotin mehed li Holandî li dirasat li akademiye me karê akademî dikir. Bija piştî rewş nexweş bû, weda xirab bû. Karmendê me yên ecnebî hemî derketin. Me berê xwe me da başûr. Ez bi nîzamî hatim başûr, yanî ez ne ke penaber ez hatim. Yanî ev ev bî sedema em hatine başûr yanî. Belê, berê got. Alozî li Sûrî nexweş bû. Belê, berê ku tu berê xwe bide ragihandinê li Başûrê Kurdistanê destpêka te çi bû? Destpêka min ez hatim bi rastî hê berî ez li Sûrî hê ez li Şamê min hinek yanî telefon kirin hevalên min dostên min li vir hebûn ez li medresa Şwêfat mekteba Şwêfata navdewletî ez wara min da û stand. Karek çêbî li vê dirê gotina min tu dikarî werî eqdek hemî eqdê xwe tiştê xwe hemî tewqî kirin û ez hatim 2012 tariya 2002 yanî bîdayet yanî bîdayeta sala nuh ya xwendinê ez hatim min dest karê xwe kir li vê dirê li medresa Şwêfat ya navdewletî bi karê ez berpirsê yanî mudîrê qismê îmtîhanatê Şwêfat bûm. Û yê Kurdistanê hemî, kemtîhanatê Kurdistanê hemî deh mektebe tabi'ê wê bûn. Baş e. Sedem çi bûn ku we jî berê xwe neda koçberiya dûr û dirêj? Bi Xwedê yê min ez bi rastî ji te re bêjim ke ew koçberiya dûr yanî min jê hez nedikir. Yanî ez 2009 ez çûme Ewropa. Yanî 2009 Ez min min nasnama Sûrî nebû yanî hê min ne cinsî ne tek min nebû. Ez 2009 de ez sefarê min got ez şixulîm rabî ji min re gotin min ku em dikarin ji te re vîzakî bînin heke tu bixwazî derkevê. Fe ez çûm ez 2009 çûm nizanim keyfa min jêr nehat nizanim Çi bû? Yanî welê nizam kîfa min ji wê derê nehat. Fe ez hatim disa vegeriya min Sûrî. Min karê xwe li wir kir. Cara di du jî ez hatime vê dê. Her min nexwest ez berê xwe bime Ewropa. Ez her min yanî li wê derê bimînim. Min xwe li vir didît bêhtir. Yanî ke xwendin taba xwe, min xwendina xwe kirî. Babê min ve yanî gelkî westa heta ez gihandime vê astê. Min ji xwe re nedidît ez herim Li wa dira ez dukanê metamkî de bişuxulim an pişkî wiha de bişuxulim. Me gotî îhtîram rêz û yanî îhtîrama min her kesî re hene. Bes min min xwe welê nedidît ez bikim. Belê. Fe ez neçûm û heta 2015 jî ez dîsa çûme Ewropa. Min ez yanî ziyaretî çûm Ewropa hinek min korsat min ji xwe re çêkirin li Holanda. Ez dîsa nê heyve ku teqrîben nîvê mam. Di wê fetre ewa alemê hemiya yanî xeniqên di ava de bi çûla de û di çiya de xistin heta bigihina wa de. Ez bi rehetî bi teyarê ji Hewlêr derketim ez çûme Holanda. Yanî alemê digote min digot çima tu namînê vir. Nizanim kîfa min jê re nehat. Belê. Ez mame her min xwe didît ez nîzîkê nîzîkê Sûrî bîm. Her di vê alî de ez min karê xwe dikir nîzîkê Ciya xwe bavê xwe û gotî her min bi sala jî belkû nedîtir bes ez nîzîk bim her min dît ez nîzîk im yanî. Baş e, destpêka te di warê ragihandinê? Destpêka min bi rastî min min ji dev Şwêfat Qera ez teqrîben heyva şeşa wa bû. Hevalên min ji min re gotin ku wela em suhufîk heye ya Reuters mutercimkî dixwazê. Wela Min dest pê kir bi karê tercemeyê ez bi sahafîkê derketim. Rabî got min got çima tu karê fîkseriyê nakê? Min got wellahî fîkserî çi ye? Rabî ji min re got karê fîkserî çawa ye? No fîkser karê no tensîqê dike karê heke heke piştî jîr bibe di karê xwe de dikarê çîrokê çê bike dikarê yanî her ew gotî kesê yekem e ji çîrokê dest ji wî dest pê dike yanî. Kesek hate vê dê nizanê mentiqê nas nake, coğrafya wê nas nake, xelkê wê adat in, teqalîd in hemî şem wa nizanin. Feyekî dixwazin kesekî xelkê vê mentiqê wê bikarê karê wa pêk bînê bi wextekê kêm û bi karekî baş bi wextekê kêm. Fe min ji 2014 teqrîben dest pê kir meha şeşa bû û pişt wê re ez bi Los Angeles Times re şixulîm û karê min dest pê kir. Yanî ew fetra piştî wê fetrekî zîdî Şingalê yanî dest pê kir gotî ew cînosayda li Şingalê çêbûye û xelkê me yê Şingalê hatin Rojava û dû de derbasî Başûr bûn û ez wê fetrê hemiyê bi sehafê re bîm bi beravê û ez li Dihokê û wê mentiqê hemiyê. Baş e. Fe karê min ji wê yê ve dest pê kir yanî. Baş e birêz Kamîran. Min heta nivîsandin de. Ji 2014 de we kar kir li ajansa Reuters. Eger em li ser xelata we ya Kurt Schork wekî baştirîn hevrêzkarê nûçeyên Newsfixer li cîhanê biaxivin. Em li ser vê xelatê biaxivin. Belê. Ev xelata hinê Reuters didê. Teban bi alîkarî sindoqa dijne de Kurt Schork Tizkarî. Sindoq Kurt Schork Tizkarî ev xelat ji 2013 ve didin. 2012 ew rojnamevanê Amerîkî li Reuters de kar dikir li Sierra Leone hate kuştin. Fe bêhtir ev xelata girêdan bi kesê bi yanî ev xelatên girtin yanî hinek çîrokên mueyen ne her çîrok bêhtir girtin çîrokên bêhtir şera mesela menatiqê sîraatê de hebin menatiqê mesela fesatê de hebin çîrokên însanî va hemiya yani sê çar new'ê çîroka hene dibêt xelatê serwer bigirê. Ev xelat ji 2003 ve min got heye heta niha. Belê. Hilbijartina we di çi pîvanan de çêbû, derbas bû? Taban Çi meqayîsê vê xelatê? Belê. Belê. Ev xelat sê beşê wê hene. Beşek wê heye freelancer journalist, yek heye local journalist û yek heye news fixer. Yani ke fixerê ji xwe ke rojnamevanê gotî freelancer kar dike yani ecnebî be çi muşkile nîne bes freelancer e kes dema wî nake wî yekî tir yê local be yê ji mentiqê bi xwe be kesek ji ez bêjim ji rojava kar bike bes bidê ajans û wekalên yani ajansên û heta mewaqi'ên suhufî alemî taban hevalê min ji Hîşam Erefat ev beşê teqdîm kir wî ser û çû shortlist bes gotî nederket yani min dixwast ew jî vê xelatê wergirê. Xelata Newsfixer hinek meayîrê wê hene. Yani şolê 15 meayîr hene heta tine ser vê tine yani wergirtin. Yek dibê ziman bizanê, yek dibê bizanê yani mentiqê taze nas bike, yek heye çawa teamula wî bi xelkê re hişk e, nerm e, yani teqalîd û adeta fêm dike. Çunku gelek jî hene mesela diçin mentiqekî nizanin adetê wa, teqalîdê wa. Te hew jî ew mentiqe jî aziz bûn. Yekî dîtir heye mesela tiştê wî ke security dizanê mentiqê de fêm dike wala ev mentiqe cihê sîraê ye, çend quwat lê hene. Yek dibê bizanê no alîkariya wî çîrokê de heta çi astî bî. Bes terceme bî wala ewî çîrok çêkir wala ewî dest bi wî çîrokê kir. Yani çend meayîrin hene ser vê tine heta tine hilbijartin. Belê. Taban dibê kesek te çîrokê te buwa çîrok buwa re çêkir bê. Mesela yê min Telegrafa Brîtanî hebî, Washington Post, Die Volkskrant ya Hollandî û Independent ya Brîtanî. Ev çar teqrîben ji min re gotî ez hilbijartim ji bo vê caîzê. Baş e. Li gor şopandina vê xelatê kî ne yên navdar yê ku ev xelat wergirtine? Yani çiqa çima fêm nakim yê ev xelate wergirtîn? Belê. Kesên navdar henin? Xwedê navdar ez nizan yanî ez ji me te ez ji 2013 ve ye. Efwe ji 2003 belê. Yanî ji 2003 ve gelek trofiya wergirtine. Bes ez ji me te yanî ez vê taliyê em gotiye gorî taliyê salên 2018 17 18 wa Şêx Hesan suhufîk hebî mesela min û xwe pê re kar kiribî 2016 de digotinê John Beg yekî xelkê yekî Amerîkî bî min çend cara kar vê dê pê re kiribî wê sala 2017 de em 18 bû ewî jî wergirt yanî suhufî hene yanî ne min gote te divê kesên freelancer bin kesên yanî yek freelancer nga şixulê bê pere ye perî wî kêm in fe caîzê didine va her yekî misilin ekî bi ajansa re bişixulin bikon perî wî gelek in yek karî yanî dikarin gotî tiştî wî hemî pêk bînin fe nes ji wa kesa re ye. Belê. Yanî ji kesên dema wan nebê. Em ê bên li ser Kurdan ji bilî Kamîran Se'dûn weke rakhênerekî Kurd, Kurd in jî ev xelat xelatên din wergirtine ya yan ev xelat? Berî min Wael Resûl ew jî Kurdê me Rojava bî ew jî wergirt. Senger Xelîl ew jî Kurdê Başûr bî wergirt. Min wergirt. Xortên me eve çend sal e ew jî çûne heta shortlîstê yanî gelek hevalên me jî îsal çûne shortlîst yanî ya vê xelatê taybet yanî. Taban gelek kes diqedimînin ser van me. Min gote te cihê şer lê hebê. Belê. Ev teqrîben bêhtir sîra min gotî ev mantiqê sîra û şer û ew feyê diqedimînin ji Lîbya ne, ji Yemen in, ji Sûrî ne, kesên meselen ji Yunan heta hene, ji Pakistan, Efxanistan yanî va dewleta hemiya teqdîm dikin ser. Pir baş e birêz Kamîran em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî. Mêvanê xeleka me raghênerê Kurd Kamîran Se'dûn. Careke din tu bi xêr hatiye birêz Kamîran. Spas mamoste Selam. Spas. Berhemên we li ku derê tên weşandin û ew berhem çi ne? Rastî min destpêka xwe min dest pê kir ez yanî destpêk destpê min dest bi tercemeyê kir yani ez mutercim bîm heta min karê xwe hinekî jê fêm kir min zanî ino fîkserî çi ye. Belê. Piştî wê yanî heta suhufî dûr hebîn yanî meselen carna Suhufî ne ne her wextî li başûr e an ne her wextî li li rojava ye. Fe çîrokên çêdibîn min ji wan re got ku ez xerîcê adab îngilîziyê me. Çima ez vî şoxlî nakim? Yanî şoxlî min dikin ez jî dikarim hinkî binivîsînim, min ji we re rêkim, min tehrîr bikin. Wela hineka xwe dane ber, hineka gotin min tişkî zehmet e divê sihofî me werin. Fe destpêkirina min min bi Los Angeles re yanî sihofîkê Amerîkî di gotinê de Patrick McDonald yanî ew bi yanî henga min dest pê kirî ew gelkî pişt min sekinî û alîkariya min kir û eqdek ji min re çêkir. Gote min got Kamîran vê eqdê ez ji te çêkim hingî Ew mudîrê Los Angeles Şerq El Awsat bî. Got min got her wextî tu bixwazî binivîsînê derê Los Angeles ji te re vekirîne. Û min dest pê kir min ji hingî de fek min nivîsandinên min di Los Angeles de hene, di NPR a Amrîkî de hene, di Telegrafa Brîtanî de hene, Washington Post de heye, di di Huffington Post ya Amrîkî de hene. Yanî gelek de ji wan de Pir baş e, bûyerên herî giring ku di ezmûna we ya ragihandinê de derbas bûyî. Yanî em 2014 heta niha yanî. Yanî ke ev mantiqe hemî rewşeke gelekî aloz de bûnê. Yanî ji şerê Şingalê yên Kobanê mantiqe hemî hate wekî DAIŞ kete di mantiqê de mantiqe hemî hate girtin ket bin destê DAIŞ de ev hemî me di vî alîkarî de hemiya de kir. Yani ev karê me bî bêhtir me di vî karî hemî de yani di vî efwan di vî mantiqê hemî de me kar dikir. Fe alozî gelek hebûn. Yani em şer bî em diçûne gotî çîrokê me bêhtir şer bîn, çîrokê me însanî bîn. Her diçûyî her muxeyeme her kampekî yê Êzidiya ban, çi yê Sûriya ban, çi yê Iraqiya bi xwe ban. Çîrokek mezin tê de hebîn. Yanî însanî gotî yê şer yê dîtir hemî me hemî aliya ve me me ser kar kir. Belê. Çi çîrok çi helwest wisa we nikarîbû binivîsînin? Xwedê çîrokê min tiştek were ser min neboriya. Ez me tiştek me ser nenivîstand. Yanî me ez dibêjim tişta me xwestiba me ser nivîst yanî. Yanî em cem min me çîrok li ser min nehatine borîn in wellehî çîrokekî ez dixwazim binivîsînim ez dixwazim ser kar bikim min çênekir. Yanî ser min tiştekî wiha neborî. Belê. Ji ber hemên ragihandinê çi bêtir bala kamêran dikişîne? Te negihiştim mamosta. Ji ber ji ber hemên ragihandinê bêtir çi bala kamêran dikişîne? Yanî qez qezda te ino bi radyo an bi televîzyon an tiştê wiha an. Em bêjin ke teqrîr, ke çîrok û çi bala we dikişîne? A nihayê min bi rastî min bi hemî aliya re yanî bi hemiya re min kar kiriye. Min ser ez ser çîrokê misalen çîrokên yanî tebî îxtîlafî çêdibe radyo ne wek ne wek yanî çîroka radyo ne wek çîroka Cerîdeye ne wek çîroka televîzyonê ye. Ve min du sala min li radyo NPR kar kir yanî min karekî mezin tê de kir û keyfa min çîrokê wê re gelkî dihatin. Yanî çîrokê çîrokê radyo ne wek ne wek çîrokê televîzyonê bî. Çîrokê televîzyonê hemî tiştek niha çêdibe divê em niha derê bixin. Yanî wek dibêjin breaking news. Çîrokên radyoyê ew radyoya NPRê Amerîkî wekî taybet çîrokên sere borî ne. Bes divê yanî çîrokên hene însanî ne, çîrokên hene meselen sere salek sere borî ye. Bes tu dikarî herê wê çîrokê derêxî û tu fehî min zor hez çîrokên radyo dikir bêhtir. Belê. Hemiya. Pîvan û prensîpên em bêjin qiyem û mebade rakhênerek gerek çi bin? Niha yanî ev gelkî zehmet e. Ev ev qiyemê nên gelkî zehmet e. Her kes be ku nikaribe bike. Qiyem yanî qiyem min hene yanî carna hiyadiyet yanî wek sehafe jî wek wek her karekî dîtir ne qiyemê wê hene. Dibê kesekî hiyadî bê. Bes ev yanî bi rastî li cem me çênabe yanî me nedikarî em vê bikin yanî hiyadiyet yanî zehmet e. Di mantîqekî siyasî de mantîqekî meselen kultur diğeyirin mantîqekî de yanî ez ez li başûr nika wek wek rojava ereb kurd êzidî misilman fila Her wextî mutkede va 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 dewama eno yek ser yekî yanî her wextî mesela em diçûne cîna dibînî ereb in yanî yanî ez bêjim yanî her bu insan mînê bes ew ew yanî çi dibêjin gotî ew dilşewtîna miho wa be ku ne wek hinga xelkê mantîqê bin yanî ez ji te re tişkî bêjim li fetra ewil bi dest karê xwe kir. 2014 de wa de me dît xelkê me Êzidî dihatin. Ew karîsa bi serê wa hatî. Ez herû diçûm ez digiriyam. Yanî tişta ser mir ne tiştek welê nebûrî vê vê wehşiyetê tişta ware çêdibî. Piştî fetrekî cem min bî tiştek normal. Min êdî ez çûm Mexmûr, ez çûme Kerkûkê. Bîdayeta Mûsil wa me dît mirin heye, kuştin hene, em diçûn me alemê mirî şarê dîtin çi DAIŞ bin. Ew tişt cem me kêm bî yanî ez giham taliyê axira şer yanî şerê em bijin. Şerê Tirkî dexlî Rojava bî. Şer wê fetra qesfa Qamişlo dihate kirin. Em di Qamişlo de bîn got em ê derkevin. Ez bi ABC News re bîm got em ê derkevin min got ez naderkevim. Got got na emir hatiye divê em derkevin. Heta di reportê de tê xuyakirin ez digiriyam. Yanî min haş xwe nebîm wî misawir sûretê min digirê. Ew yanî kuşt nefsê wê kuştinî bî. Yanî ez çûme cem Sara min dît Sara jî diye. Belê. Yanî min nekarî yanî tê bîra min dayika Sara gote min got got tê çi hûn çi min re bikin. Kurekê min mir, kurekê min çavî wî çûye, kurekê min keça min lingê wê çûye. Hûn ê ji min re çi bikin? Yanî bi rastî di vir de meselen êdî ne mebde dimînê, êdî ne tiştek dimînê. Yanî tu niza tê çi bikî, tê çi ji wê ji wê dêyê re bikî. Yanî berî hingî min li Mûsilê didîtin, min Reqa didîtin, ez diçûm ser kesekî destî wî jê bûye, nigî wî jê bûye. Ew yanî nizanim ferqa Reqa û wan li mentiqa me nizanim gelkî gelkî cuda bî. Belê. Hûn karê xwe li başûrê welat dişopînin. Hûn çawa rewşa ragihandinê li Rojavayê Kurdistanê dinirxînin? Bi Xwedê yanî ez dikarim bêjim te li mentiqa hemiyê de ew ragihandin hinekî qiyûd ser hene, hinekî ew huriyeta zêde nikarê bibe. Em heger em muqarena yanî ka tu bijî Sûrî, Iraq, Tirkî di hemiyê de her gotî astengî jêr çêdibin. Astengî zor hebîn, astengî ne ez bimete eno tiştek bi muteemid bî yanî vê ev astengî çêbin bes bîrokratiyetek heye. Karekî yanî gelek karekî nuh heye yanî em bijin Rojava tiştekî nuh bî tu herekê ji vir diçûyî tu ji Dêrikê derketî heta tu bigihe tu bigihê Minbic tu bikê Kobanê tu herê Tebqa lêra zor mentiqê hemî biger illa astengî ji te re çêbin yek wê ser hadzekî te bisekinînê esayîşa mentiqekî nahêle tu karê xwe bikê yanî biko ne qesdek ev ji me te qesda qesda bes astengî çêdibîn yanî astengî hebîn esayîş çê çêdikirin astengî hebîn komîna çêdikirin ji te re carna komînê dihat got ez nahêlim wisa çê û pel me re hebî izin hebî bo dida jî yanî Astengî gelek hebûn yanî çêdibûn. Belê. Bes heger tu sa tu werê muqarne bikê ke sihofî derketin, ke sihofiyê bi me re dihatin, digot em dibînin Rojava belku ji ew heta Başûr jî ji gelek menatiqê dîtir xweştir bî ji hurriyeta sihafete yanî wekî kek dikarî karê xwe hurriyet bikê. Belê, pêwist e ku bêtir zexmê bidin çi berheman? Yanî ke sihofî bidine çi berhema? Belê, ragihandina Rojavayê Kurdistanê. Bi Xwedê yanî li cem me meselen em ragihandina yanî li cem me hê nuh e. Yanî mantiqê de em hê em hê bi rastî xortê me zehf in kar dikin gelkî baş. Yanî ez naxwazim nava bêjim ji bo navên ne û ne yanî bêjin te negotiye. Bes me me xortnê gelekî baş hene, gelekî jêhatîne, zîrek in. Hemî ev siba salê talî de hatine. Ez dibêjim yanî ke ke Rojava çi jê re pêwîst e yek bir sahafa elemî û taze nas bike. Yanî însanî be, çi siyasî be, çi yanî kulturê Kurda dibe ev hemî tişt werê werê xuyakirin. Yanî gelek jê hene sahafe bes tê şerek heye. Yanî Yanî çima ez ê bihêlim sehafîk werê bes herê muxeyemê holê bisewrînê an ji ber çi herê çiku ew hatiye zanî muxeyemê holê ji wî re girêdayî ye ke ji welatî wî re na ez ê bihêlim no heger ez nekaribim yanî carna tiştên tu jî çi mamosta carna fîkser di karê xwe de karî hinekî bosila sehafî xwe jî bileyzê. Yanî rojnamevanek biyanî tê mentiqê nizanê çi bi debit heye. Hinek jê bîkon deh carê waye hatine dizanin. Bes hinek jê hene nizanin. Dibê fîkser, dibê karê xwe heta rojnamevanê dîtirê li mentiqê de hebin bizanin zawîk bidine wan. Yanî ew zawiya em dixwazin ke ji me re, ke ji rojava re çi muhim e dibê dibê heta îdara zatî bi xwe bi vê karî bike. Yanî ke Bixwazin tiştekî teqdîm bikin, bixwazin alem wa bibînin, divê ew vê bikarin vê bileyzin. Û carna yanî rastî ji te re bêjim, carna mû ji war bêjê, mû ji war nabêjê, her her dibînin û wellahî ji bo karê xwe dike. Yanî ev jî muşkile ye bi rastî. Yanî karê însanî hene, karê dîtin hene, kurdî hene. Zor yanî tişt hene yanî zewaya hene ji exbara re tu dikarî bala xerbê bikişînî, bala Amerîka bikişînî û ew heta niha nehatine xuyakirin yanî. Baş e. Projeyên we ji bo demên bê çi ne? Heger projeyên min ên şexsî haliyen bi rastî min heke korona neba min masterek xwe hazir dikir çima me master xwendiba li Ewropa. Piştî em hemî kamil bîn bes piştî korona karê me sekinand. Niha piştî wê karê min ê kefîkseriyê dîsa nê korona hinekî sekinandiye bes înşallah karê min nêzîk em dîsa em nêzîka werin dîsa nê Rojava û karê xwe dîsa Rojava yanî hin proje hene yanî mentiqê ve girêdayî neke em bizan rewş baş bê em ê tiştê baş bikin. Baş e. Wekî rakhênerekî xwedî ezmûn hûn çi şîreta didin rakhênerên nûhatî? Xwedî her kesek weke gotî heger karê xwe bike bi rastî wê bigihê merema xwe. Em xortê me me yanî ez her wextî vê vê karî ez her wextî vê ştexaliyê dibêjim me xortê baş hene keç û xortê baş hene dikarin tiştekî Yanî karekî baş teqdîm bikin. Fe ez bijme we her kesekî. Yanî ez ji 2014 ve ez min dest bi kar kir ke mutercim, ez bîm fîkser, ez hatim min nivîsandin kir, ez bîme producer bi televîzyonên mezin re wek ABC News, wek meselen ez BBC re min kar kir, bi televîzyonên yanî Ewropî geleka re ez ke producer şixulîm, ke local producer û gelek wek me hene, ne ez tenê me yanî xort mentiqê de xortê baş hene. Xortê me hene meselen bi îngilîziya wa gelkî xurt e heger bes hinek îhtîmam bi wa hebê wê gelkî baş bin. Fe ez dibêjime wa seriya xwe mînin yanî înşallah her kesekî gotî karekî bike wê bigihê merema xwe wê bigihê hedefa xwe. Peyama raghêner ya sereke gereke çi be birêz Kamîran? Deng nehate min. Peyama raghêner ya sereke gereke çi be? Em bê rîsala wî na divê çi be? Dengê te xweş tê mamoste Kamîran. Ez ê pirsa xwe Ez ê pirsa xwe dubare bikim. Peyama raghêner ya sereke gereke çi be? Peyama wî her yek ez bijim belku ke yani her ke ez bîne ser karê wî yani mantiqê de ez kurdek im. Peyama min ji her kesî re heye ke çi dibêjin êş û êşê welatê xwe derxin, êşê miletê xwe derêxin. Bibînin yani ke heta ne bes êşê xwe jî em derxin, êş û keyfê xwe em derxin, îşa alemê bikin. Em dibê em xwe bidine naskirin ji her kesî re. Nû em kî ne? Ez bêjim ev ev peyama me hemiya yanî her kesekî hat dibê em ji ev dinyayê re hemiyê bêjin nû em kî ne? Bi radyo bê, bi televîzyon bê, bi çîrokê me bi nivîsandin bê em ji xelkê re bibêjin em kî ne? Em xwe bidine naskirin. Belê, xeleka me bi dawî ye, gotina dawî hûn dixwazin çi peyamê bişînin? Ez yanî silav ji hemî xort û keçê me re yê ragihandinê dikin gelek in. Ez naxwazim careka dî nava bêjim bes her kes dengê min dikê hevalê me ez dixwazim bêjim ev xelata min ne xelata min tenê bî xelata we hemiya bî. Yanî ez çi dibînim salên par mesela Rodî an Delîl Rodî Rodî bê çi çi Delîl bê çi mesela Ekrem bê çi Heyvar bê çi Hîşam bê îdî hemî yanî em hemî ez dibêjim qey xelat ya me hemiya ye ev ev xort û keçê me me di baxoz e me hemiya em diman şevan diman li wa de li wa cebhata de yanî silavên min ji hemiya re hene. Ez dixwazim her kes bînin ser karê xwe wê wê gotî neşata niha karê xwe dikin bînin ser wê neşatê înşallah em hemî hemî serkeftî bin ya Reb. Gelek spas ji bo te birêz Kamîran Sadûn ku rût bû mêvanê me, serkeftinê ji bo te û ji bo karê te û jiyanek xweş bo te. Spas mamoste selam. Spas. Silav rêz. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş me re derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim rakhênerê Kurd Kamîran Sedûn. Heta carek din, çarşemek din bimînin kêf û xweşî.